Tebaxê ye. Dê ev roj ji bîra xelkên Serêkaniyê neçe. Îro rê li ber rîwîtiya heft salan, koçberiya heft salan dê bê girtin. Îro karwanê yekem ew ê ji bajarê Hesekê û her du kampên koçberan ber bi Serêkaniyê ve piştî heft salan di nava haqwase êş û zehmetî de ew ê. Ji dûrî û koçberiyê ber bi mal û axa xwe ve, piştî salên dirêj ên dûrmayînê îro gava yekem ya vegerê dest pê kir. Koma yekem a koçberên Serêkaniyê bi hêvî û hestên cuda ber bi bajarê xwe ve bi rê ketin. Kêfxweşiyeke mezin e, ne ji bo tenê xelkên me yê Serêkaniyê, ji bo me tev de. Ji ber di nava van heft salan de we tev de didît çiqas êş û azar bi serê xelkên Serêkaniyê. Di çavên van malbatan hêvî û xem bi hev re tên dîtin. Hêviya ku careke din deriyê mala xwe vekin û xemên salan ku ji bajar û axa xwe dûr man. Ehle şî wella. Ev roj ji hemû rojên me yên berê xweştir e. Me êşek mezin di riya koçberiyê de kişand. Hella rayhîn talîn yanî intî. Yanî ewel merre. Ez hîs dikim ku ev cara yekê ye em jiyanê dibînin. Ji bo wan ev rê tenê riyeke ji cihê koçberiyê ber bi bajarê xwe ve nîne. Ev riya vegerê ye bo mal bo axê. Her gavê ku îro di vê riyê de tê avêtin, bi xwe re bîranînekê ji wan salên dûrmayînê tîne. Dibe ku malên wan guherî bin, dibe ku dem gelek tişt guhertibe, lê hêviya vegerê di dilê wan de her tim zindî mabû. Ev yekem karwanê koçberên Serêkaniyê ku ji 410 malbatan pêk tê, ber bi bajarê xwe yê Serêkaniyê ve birê ketin. Ew ji sala 2019 ve dema êrîşa li ser Serêkaniyê û Girê Spî koçber bûbûn. Wan di kamp û xaniyên bi kirê yên li Hesekê de jiyana xwe derbas dikirin. Îro û birêketina koma yekem ji bo van malbatan deriyekî nû tê vekirin. Deriyek ku li aliyê din ê wê bajarê wan, axa wan û bîranînên wan li benda wan in.